Belê guhdarên xweştivî li Radyoya Selam li ser şepola 94.3 yek ji babetên ku ji boy Herêma Kurdistanê bi giştî, bo Iraqê bi giştî û ji boy Radyoya Selam jî babetekê giring e, babetê parastina jînge ye. Her wekî ya xuya ye werzê bihar e û êdî werzê derkeftina welatiyan e. Werzê wê çendê ye ku lazim e welatî zêdetir pêgîr bin bi parastina jîngeyî û rêxrawa war yeke ji wan rêxrawên ku li warê jîngeyî li devera Soranê şol diketin. Îro Seydayê Hejar Maher, Berêveberê Rêxrawa Navhatî dê digel me dabî, behsa kar û çalakiyên vê rêxrawê bikeyin, ew zêdetir giringî bi çi aliyekî didin. Seydayê Hejar ji destpêkê gelek spas bo vê derfeta te bi me bexşî û em bi wê pirsyarê dest pê bikeyin, eger bi kurtî tu rêxrawa war bideye nasandin ku rêxraweke li biwarê jîngeyê şol diket. Bi navê Xwedê mezin û dilovan wekû berpirs û staf û endamê Rêxirawa War bo Parastina Jîngehê ji dil ewro dilxweş û bextewar in ku me li Soran mêvana Radyoya Selamîn û herwiha li gel cenabê te ji ku yekek lewaneke girîngê parastina jîngehê de. Spas bo hewa, spas bo hemû jîngedostan. Silavê jîngedostiyê li hewa bin. Ez. Hejar Mahir berpirsî Rêxirawa War bo Parastina Jîngeh ke rêxiraweka jîngeyî ye û yekem rêxirawa jîngeyî bû li qeza Soran ser her astê her çar qeza Soran, Çoman, Mêrges û Rwandis hate damezrandin li 24 ê şeş ê 2013 ser destê komeka gencê dixwebexş ser destê ew gencan ke hemû derçûyê zankoyê bûn li katek de ku Soran devereka jîngehî bû bi her çar qeza we heta nûke fermangeka jîngehî yan damûdezgehekî jîngehî pêwîstî lê nebû. Me ferzanê rêxirawa war bo rêxirawa bo parastina jîngehê bihête ragihandin û bi xweşhalî ev ewa nêzîkî heşt sal e em xwebexşane karê jîngeparêziyê dikin. Belê kak Hejar Zêdetir ew babetê hin gelek giringiyê pê didin çi ye? Çunkî babetê jîngeyî babetekî berfirawan e, parastina jîngeyî babetekî berfirawan e. Hink zêdetir giringiyê bi çi aliyekî, bi çi layenekî didin li warê jîngeyî? Belê. Ji ber hindê ku babetê jîngehî babetekî berfirawan e. Ew ê cihê daxê şemezorca hewara kir dike ev devere pêwîstî bi fermangeheka jîngeh yan ziyadtir dam û dezgehê jîngehî ne. Çunke hem sinûr du National Park dikevine vê deverê, National Parka Helgûr Sekran û National Parka Devera Barzan. Ke Devera Barzan lanka jîngeparêzî hemû Rojhelatî Nawerast ye. Li wan em bişên bihê baz bikin ke keltûrê jîngeparêziyê Devera Barzan ew adet û teqalîd heta Radeyekî baş karê me asantir kiriye û lewanê em vê deverê bi qutabxaneyek bi xwe bizanîn. Belam Soran û Çoman û Rwandes yekek li nav qezane ke heta noke hîç fermangeyekî jîngehê lê niye. Ev baş erkê me qurstir lê kiriye ke em hemû biwarê jîngehê de kar bikin. Taybet biwarê hişyarkirine weke yekeke li amancê serekê me hişyariya perwerdeyî, hişyariya jîngehê ew ca hemû biwarekê we. Herwiha biwarê dî biwarê parastina avê. Parastina xakê, parastina hewayê yanî hemû meyl kirdiye bername û nehcê karkirdina xwe. Salane hemû biwarekê bo çi biwarek nîştîmanî û neteweyî em şiyane karê xwe bikeyn û bi xweşhalî ve rêxirawa war pel û pêngavî ji havêştin bo devera Badînaj, liqeka hel qeza Akrê ew ji qeza liqeka çalak rêxirawa war e. Her wiha rêxirawa war şeş liqê tey, qeza Soran, Çoman, Mêrgesor, Rwandis, nahiya Sîdekan û nahiya Xelîfanê. Heta bi vê axîrê ji me pêwîstî zanîn deşta sinûrê deşta her deverê Bradost wêrê ji liqeka xwe bikeynewe. Ew ê zîyatir em girîngê pê didin û kar ser dikin warê hişyarî jîngeparêzî ye. Çunke devera me devereka geştyarî ye. Salana rêjekê gar zor geştyar rol li devera me dikin. Ew ca werzê biharê warê hişyarî jîngeyê parastina seyrangahê. Werzê zistanê baskirina diyarda rawkirdinê û nebûna sûtemenî û birîna dar û dirextê. Werzê hawînê sutana dar û dirext û pûş û pawan ke bihête parastin. Wate her çar werzê salê me kar û çalakiyê dixwe tey û em xelkê xwe hişyar dikeyn û tîmeka xwebexşîn nêzîkî 60 kur û kuçê xwebaş tê de kar dikin. Belê. Kak Kejar wek din ev astengiyên rûbirûyî we dibin, ev arîşeyên rûbirûyî rêxirawa we dibin çi ne zêdetir? Belê. Wek. Wek hemû rêxraweka Kurdistanî û lokalî ewey sala 2013 ke rêxrawa war hate damezrandin nebûna bûdce û mînhe û mînhe bû li layan hikûmeta Herêma Kurdistanê ve. Heta nûke fermange rêxrawana hikûmiyekan neşiye ew role bibînîtin ke ew rêxrawê çalak û aktîv ciya bike deve li wan rêxrawê ke naçalak in. Ke ew ji bitwanîtin harîkarê me bîtin bitwanin rê rêxrawê nîvdewletî û yaxud rêxrawê ajansê nîvdewletî em bişên fenda peyda bikin. Boye ew astengekî mezin e ke me heta nûke hîç bûdce û mînheyek niye em pişt bestîn bi kesayetî û ketî taybet û ke ew ji natwanîn heta ser berdewam bîn bo hindê. Ewê tirîş asteng hemahengiyeke wekû pêwîst mabeyna kertêk mîlî û hîzbî û rêxrawêt komelgay medenî wekû pêwîst niye. Yanî heta nûke neşiyane bixîne weke rêxrawêt komelgay medenî pir dekin beyna hikûmetê û hawlatî de. Neşiyane ay bixîne we lewane rexne lê bête girtin ke hinte kar û çalakî wekû pêwîst nahêne kirdin. Yan lewane bo mînheyekê ke em pena bo zor kesa bên heta tiştekê zor kêm bête destê me û em bişên kar û çalakiyê xwe bikin. Eweş hemiyê ewetir tênegeştina xelkê me wekû pêwîst bi warê hişyarî jîngeparêzî. Rast e sal bi sal bi warê hişyarî jîngeparêzî û rêxrawêt komelgay medenî zor dibin. Belam heta nûke xelkê me ku pêwîst bi dem bangewazêt rêxrawêt komelgay medenî bi dem bangewazêt xwebaşê rêxrawa war nehatine ke em dawa parastina jîngehê û hawkarî û hemahengiya wan dikin. Hawkarî û hemahengî. Kak Hejar li dawî ez dixwazim wê pirsyarê jî bikim. Rolê rêxrawên wekî rêxrawa war ji parastina jîngeyê li devereka geştyarî wekû te amaje pê kirî li parêzgeha Hewlêrê em dikarîn bibêjîn Soran, qezaya Soran yeke ji pir geştyartirîn deveran. Rolê rêxrawên wekû rêxrawa we dê çi bî ji dahatû ji bo Ciwankirina sirûştê Herêma Kurdistanê ji bo wê çendê timoha xelkekê zêdetir ji bo xwe rabikêşî ji bo layanê geştyarî. Belê. Eger pêşger layanê geştyarî em bas bikin, keltûrê xwe bexşê nav Herêma Kurdistan de keltûrekî taze ye. Rêxrawê Komelgehê Medenî, Rêxrawa Warîşiya komeka genc li dewrê xwe ko biketewe bê întîma hîzbî, bê întîma neteweyî û nîştîmanî. Heta serê salê zayînî, serê salê aşûrî, serê sal musulmanan hemû rêxrawa kar û çalakiyê xwe yê hebû û çalakî encam dane. Ew ji çi çandina nemamekê bîtin ya xwe çi hişyarkirina we tev hewlatiya bîtin. Boye bûna rêxrawê Komelgehê Medenî, Keltûrê bêcgel ziyadkirdina keltûrê jîngeparêzî, keltûrê pêkeve jiyanê mukumtir diketin. Keltûrê netewekan ayîn û musulman û neteweyê dî mukumtir dikatin. Ew ji keltûrê xwebexşiyê ke întîma nîştîmanî û neteweyî ziyatir diketin nav genca da ziyatir dibîtin. Herwiha Ewe dibîte ewe ye. Lewane pêş 2013 mefhûma jîngeparêziyê nav ew çar qezane tiştekî nûyê bîtin. Rast e hebûa, belam wekû pêwîst nehatiye ser zarê xelkê. Em şiyayne mamostayêt ayînî, ragihandin, perwerde, bînî deden ke jîngeparêzî çend giring e. Nimûne wekû cenabê te bas bikin lewane 80% heta 90 navçeyêt geştyariyê sinûrê parêzgeha Hewlêrê dikewne ev dever. Em şiyayne Namîlkê huşyarî û rênimayî û nasandina ev ê sirûştî ciwanê Kurdistanê pêşanê taybetî ew geştyarê derveyî Herêma Kurdistan wekû Başûr û Nawerast Iraqê ke rol Kurdistanê dikin em şiyane bi her sê zimanê Kurdî û Erebî û Îngilîzî ev sirûştî ciwanê vê deverê nîşewan bidin. Em şiyayne keltûrê jîngeparêzî devera Barzan bo wan jî bikeyne nimûneyeke mirov û ajel û balinde hemû pêkewe jîn. Ew hemû berhemê rêxrawê komelgayê medenî û rêxrawa war be. Ew cihê xoşhaliye taze berî niha Êketê Qutabiyê Kurdistanê çalakiyeke bi helmeta pak û xawîniyê qutabxana. Keçî ew ê bo me cihê xoşhaliyê bû 2013 ne em şol sevê kertê dikin. Keçî êk kenalê televîzyonê got behra hera ziyadtirê qutabxana bi xwe pak û xawîn bûn. Ew e nîşanê ew e ku xelkê me hêdî hêdî bere peyama hişyariya me dihêtin bere bere keltûrê jîngeparêziya dibîte ferhengek belam hêşta may û timoha me ziyatir e ke em pêwîst e hemû harîkarê yektir bîn ta ku ferhengê keltûrê jîngeparêzî bikeyne ferheng nav hemû texo çînek de nek tenê qutabiyan lawan belê ewa giring e. Hingê em debîtin baxçê sewayan û rewza dest pê bikeyn bo ewey welatê me ke roj bi roj bi taybet ebînîn hawsengiya jîngehî ya li dest zed diçîtin nek welatê me belkû li hemû welatê cîhanê em pêkeve bişên evê ferhengê zaltir bikeyn bo ewey xelkê me jîngeparêztir bîtin. Belê Seydayê Hejar Maher, Barêveberê Rêxirawa War ku yek ji rêxirawên çalak li devera Soranê ji bo parastina jîngeyê em gelek xweşhal bûyn hîviya serkeftinê bo we û rêxirawa we. Em jî ji dil spasguzarê hewayî ne, hîvî dikim herdem berdewamî bi taybetî ke niha werzê geşt û seyranê ye, em bijîn herêk li layê xwe ve peyama hişyarî û jîngeyê bigihînîn, bi taybet ke ragihandin bi her sê bi her sê barê xwîner û herwiha bîner û em bitwanên peyama dengî, peyama mîdyayî bigihînin nav heme xelkekî ke hişyariya jîngeparêziyê çend giring e bo welatê me, bi taybet ev welatê ke lewane her Derextekê wê pêşmerge xîna xwe bo rej bîtin. Zor zor spas bo cenabê te û bo hemû bîserêt Radyoya Selam li Sorana ve heta Enkava rengîn rêz û xoşewîstên me qebûl bikin û hêvîdar im Kurdistan her wa sersewz û ciwantir bimînît. Û ciwantir.